Zebûra 33. Bi Xudan eşq bin gelî rasta, li rasta dikeve bimbarekî. Bi saz şikiriyê bidine Xudan, bi çengê de têlî bistirên wî re zebûra. Straneke nû wî re bistirên, qayîm saz xin, dengê bilind, ziringiyê. Çimkî xebera Xudan rast e û hemû kirinên wî bi heq û helaliyê ne. Ew rastiyê û heqiyê hez dike. Rema Xudan va dinya tijî ye. Bi xebera Xudan ezman afirî, bi ruhê devê wî hemû ordiyêt wî. Avêt bara mîna lodê top dike, bêbinya dike embara. Temamiya dinê ji Xudan bira bitirse. Bira ji wî biricifin hemû binaliyêt wê. Çimkî ewî got û qewimî, ewî emir kir û eyan bû. Xudan fikra zane. Xudan şêwrêt pûtparista xirab dike û fikrêt mileta betal dike. Şêwra Xudan qedîm û qewîn e, fikra dilê wî qirne qirne ye. Xwezî li wî miletî Xwedêyê kîjanî Xudan e û li wê cimatê kîjan bijart û xwe re kire warê xwe. Xudan jor da dîna xwe didê, hemû ewledêt merivayê dibîne. Ew ji yêra xwe dîna xwe dide hemû binaliyê dinyayê. Dilê wan hemûya ewî afirandiye û haj ji hemû kirinêt wan heye. Padşa pê eskerê zaf xilas nabe, ne jî yê mêrxas pê qewata zor. Hizb derew e bona azadiyê, pê qewata xwe ye zor xilas nake. Awa çavê Xudan li ser xofkêşêt wî ne û li ser wan e ku hîviya rema wî ne. Ku wê nefsa wan ji mirinê xilas ke û wextê xelayê jî wan têr bike. Nefsa me hîviya Xudan e. Ew e alîkar û mertala me. Dilê me pê wî şa dibe, çimkî gumana me navê wî pîroz e. Xudan, de bira rema te li ser me be, çawa ku em te de guman in.